Niha jî dora koçberan e. Koçberên ku li Ewropa dimînin. Rewşa wan êdî ne weke berê. Yanî weke berê Ewropî ji koçberan hez nakin. Weke berê pêşwaziya biyaniyan nakin. Li hemû welatên Ewropa bi vî avahî ye. Meselen ez dipirsim dibînim jî bi rastî. Mesela ez bi xwe di sala 1990 de çûme Almanya. Ji xwe re hesab bikin wê demê hezkirina Almanan ji bo xerîban hebû. Di van salên dawî de êdî Alman naxwazin xerîb biçin wê derê. Yani ez ji bo Almanya tenê nabêjim. Li gelek welatên Ewropa vî awahî ye. Ji xwe li çend welatan yanî li çend welatên Ewropî partiyên rastgir bûne desthilat. Mesela nimûne Îtalya, Swêd ku yek ji welatên Skandinavayê yên herî naskirî ye di warê sosyal demokrat de. Bi salan partiyên sosyal demokrat ew welat hukm kirine. Lê partiyeke rastgir niha îqtîdar dike wî welatî. Hinek welatên din. Li Almanya berî çar salan tundirewekî Alman ku li dijî biyaniyan bû neh koçber kuştibûn. Di salvegera wê bûyerê de çalakvan û alîgirên koçberan ku hinek in bêguman, xwepêşandanek li dijî wê tundrewiyê saz kirin. Niha mijara koçberan bi germî di rojeva Almanya û welatên Ewropa de ye. Êdî Ewropî dixwazin tedbîrên hîn tundtir bistînin. Çi ne ew tedbîr? Ku sînorê xwe bigirin ji bo ku koçberên qaçax derbasî nava sînorên Ewropa nebin. Li Almanyayê dijî regezperestiyê xwepîşandan hat kirin. Di çaremîn salvegera kuştina nû koçberan de bi destê tundrewekî Almanî zêdeyî 5000 kesan li bajarekî nizîkî Frankfurtê Dijî dijberên koçberan xwepîşandan kirin. Kîndariya dijî koçber û îslamê niha du mijarên germ in li Almanyayê ku partiyên razger wek Partiya Alternative bo Almanya kar li ser wan dikin, bi taybetî li rojhelatê wî welatî. Divê em ji bo berevaniya li demokrasiyê xwepêşandanê bikin. Partiyên razgir Di geşbûnê de ne, mijûlî karkirina li ser hizr û baweriya xelkê ne, rawestandina wan erk e. Di rapirsiyeke Zanîngeha Leipzig de ku li rojhelatê Elmanyayê hat kirin, derketiye ku 70% wan kesên raya wan hatiye wergirtin, piştevaniya gutar û helwêsta partiyên razger di dijayetîkirina koçberan de dikin. Li gor wan koçber diçin Elmanyayê û samanê welat talan dikin. Bi nerîna 33% wan divê Elmanya ji aliyê serkirdeyekî ve were birêvebirin ku bi destekî polayî tevbigere û bo berjewendiya Elmanyayê kar bike. Di hilbijartinên parlamentoyê yên sala 2021 de Partiya Alternative bo Almanyayê 83 kursî bi dest xistin. Niha jî ev partî dijayetîkirina koçberan kiriye karê xwe yê herê giring û xwe bo hilbijartinên parlamentoyê yên sala 2025 an amade dike. Ji ber ku ez di bingeh de koçber im siyaseta partî û grûbên tundrew min dilgiran dike. Ez nizanim wê siberoja zarok û neviyên me li vî welatî çawa be. Çûna koçberan jî bi hejmareke zêde piştevaniya wê fikrê dikin. Bi awayekî di heşt mehên destpêkê yên sala 2022 an de Nêzîka 155,000 koçber çûbûn Almanyayê, lê hejmar di heşt mehên destpêkê yên 2023 an de bo zêdeyî 200,000 kesan bilind bûbû.